Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Xweda heskî îro înşallah em ê di tefsîra Sûrê Eleq de ji ayeta yekemîn em ê dest pê bikin. Di ayeta yekemîn de Rebbê Alemê dibêje, Estaizu billah, Îqra bismi rabbikellezî xeleq. Bixwîne wî navê Xwedayê ku xulq kiriye. Di vê ayeta han de her wekî di sohbeta me ya derbasbûyî de jî ku me gotî dema ku Cebraîl aleyhîsselam di şikefta Hîrayê de tê cem pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam jê re dibêje bixwîne. Malûm e sê cara jê re dibêje bixwîne û pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam jî dibêje ez nizanim bixwînim. Îdî malûm e di vir de Rebbê Alemê ev ayeta ku şandî bi wasite Cebraîl ayeta ewil de mexsed ji îqre'ê çi ye? Yanî çi bixwîne? Gelo hinek em bêjin çiştin hebûn ku wisa nivîsandî bi Cebraîl aleyhîsselam re ku şanî pêxemberê me aleyhîsselam da gote bixwîne. Gelo wiha bû yan jî çiştekî dî bû? Di vê mijarê de alimê Îslamê Hinek ji wan dibêjin çiştek bi Cebraîl re tune bû. Yanî di vir de mexsed jê bi hişê xwe bixwîne. Hineka jî gotiye na yan em bêjin weke metnek destê Cebraîl aleyhîsselam de hebûye gotiye vê bixwîne. Îdî malûm e em kîjan rayê jî em bineqên ji xwe re tiştê muhîm di vir de yanî ku emrê Îslamê ya ewil Emrê dînê me yê yekemîn xwendin e. Ev nakê jî muhîmiya xwendinê bi me dide nîşandayîn. Lê belê xwendin bi tenê jî ne bes e. Tevî gelek însan hene bi xwendinê bi xwendinê ji rê derdikevin. Îca kîjan xwendin meqbûl e? Ew xwendina ku bi navê Xweda were xwendin, Bîsmî Rabbike. Eger xwendinek bi navê Xweda be ew xwendin feydê dide însana. Lê belê eger xwendinek ne bi navê Xweda be, ji bo mexsed û armanc ne dî be ew xwendin feyda wê ji însana re tune ye. Îro halê hazir gelek însanên ku bi xwendinê ji rê derdikevin jî malûmê we temaşevanên hêja ye. Îdî lazim e bi navê Xweda were îqra bixwîne lê belê bi navê Xweda bixwîne. Malûm e di vir de tiştekî dî jî ku Rebbê Alem bêje Rabbîke yanî bi navê Rebbê xwe bixwîne. Yani ev jî weke îltîfateke ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ev nakê Rebbê te ye. Tê di malûm e muşrikê Mekkê Yanî li cem wanekê gelek Reb hebûn, îca di vir de Rebbê alemê dibêje, Ev nakê Rebbê te ye. Ji xwe malûm e di Qur'ana pîroz de wesfê ku yekemîn wesfê sifetê Rebbê alemê ku Qur'an behs dike, ê yekemîn Reb e, Ê di duwa jî Xaliq e. Yanî pêşî Rebbê Alemê behsa wesfê xwe yî, sifetê xwe yî Reb dike, ez ji te re bêjim di ê di duwa jî behsa xulqiyeta ku xwe ku Xaliqê kaînatê ye behsa wê dike. Di vir de Rebbê te dibêje yanî Rebbê Alemê malûm e di dersê me derbasbûyî de Sûrê Fatîhayê de me ji we re behsa me Reb me kiribû malûm e Rebbê Alemê Xweda Ezze we Celle ê ku em bêjin însana terbiye dike wan em bêjin xweyî dike ev nekê Rebbê Alemê ye. Îdî malûm e. Îcar dibêje Rabbê Alemê dibê Îqra bîsmî rabbîkellezî xeleq. Bi navê wî Xwedayê ku we xulq kiriye. Yanî bi navê wî Xwedayê bixwînin. Malûm e her wekî me gotî muşrikê Mekkê zanîbû ku em bêjin Xweda heye, ê ku we xulq kiriye Xweda ye. Lê belê evdîtiya senama jî dikirin. Di vir de her wekî Ku tê gotin Rebbê Alemê dibêje, Erê, hûn dibêjin Rebbê Alemê me xulq kiriye, me çê kiriye. Lê belê kameyzên ê ku we afirandiye, ê ku we ji tunebûnê aniye hebûnê ew Xweda ye, hûn vê jî dizanin. Ha wê demê eger Xwedayê ku we xulq kiriye ew e, Wê hingê îbadet jî layiqê wî nake. Ew Xwedayê ku we çêkiriye îbadet layiqê wî nake. Îca di vir de xeleqe mufessir Alûsî Xweda jê razî be li gor qaîdeyê zimanê erebî dibêje ev fi'la xeleqê bi hem bi lazimî tê xwendin hem bi muteeddî tê xwendin. Eger em bi lazimî bixwînin xeleqe, wê hingê mane çawa çêdibe? Wiha çêdibe, Ellezî hasala minhul xuluqe weste'there bihî la xaliqe siwah. Gotiye ew ê ku em bêjin yanî xulqiyet jê ye. Ego xulqiyet aydê wî ye. Ji xeynê wî ti kesek, ti qewetek nikare mexlûqata xulq bike ji tunebûnê bîne hebûnê. Te dît di mesela Zekeriya ala nebîna û aleyhîsselam de ku dibêje ya Rabbî wela îşte hestiyê min riziyane û ez pîr im, pîreka min jî zaroka nayînê lê belê dîsa ez ya Rabbî tu zarokekî te bidî bin. Yanî di vir de Zekeriya aleyhîsselam dizane ku ji bo zarok çê bibin ev sebebê han lazim in. Lazim e zilamekî em bêjin ciwan be û pîrek jî zaroka bîne. Lê belê ev her du şert jî tune ne. Ha dîsa dixwaze ji ber çi jî zane ku ê ku xulqiyet destê wî de ye Xweda ye. Weke mesela Hezretî Meryem go go dema Cebraîl aleyhîsselam got go em hat ez hatime mizgîniya kurkekî bime te ew ê Rebbê alemê zarokî bide te. Hezretî Meryem dibêje dibêje destê ti însankî li min neketiye û ez ne ez ne pîrekeke xerab im ji go va îşê xerab ez bikim. Ew ê çawa zaroka min çêbibe? Cebraîl aleyhîsselam dibêje dibê rast e. Rast e wilo ye. Lê belê Xweda dixwaze. Êdî eger ku em xeleqe em bi em lazimî bixwînin mana wê tê yanî xulqiyet ez ji te re bêjim eydê wî nake. Eger em muteeddî bixwînin wê hingê tê gotin bi innehu subhanehu xaliqu kulli şey ew ê ku her tiştî xulq dike ew nake yanî kaînatê de çi heye Ê ku xulq kiriye Rebbê alemê ê em bêjin xulqiyet destê wî nakê de ye. Ê ku her tiştî xulq kiriye ew nakê ye. Îdî Îqra bîsmî rabbikellezî xeleq, xeleqel însane min eleq. Ew ê ku însan xulq kiriye ji eleqê. Malûm e eleq Cem'a pirejimara eleqe tune ye. Di Qur'ana pîroz de bi tenê li vir de cem tê. Di cîne dî jî dê em bêjin ev eleqe tê lê belê di vir de bi tenê em bêjin yeke jimar tê, mifred tê. Îca alima gotine ji bo xatirê ku em bêjin xeleq û eleq wisa li hev werin Em bêjin ayet wiha hatiye. Hinek ez gotiye ji ber ku xeleqel însan e, cinsê însan, ji ber ku cinsê însan jî pirejimar e, cem e, ev eleq jî ew jî cem hatiye. Malûm e di Qur'ana Kerîm de tiştê ku Qur'an lê serê sekine mijareke muhîm jî xulqiyet e. Xisûsen jî em bêjin xulqiyeta însan. Îca Rabbê Alemê di gelek ayeta de bi kelîmene dî jî behsa xulqiyetê dike. Mesela enşe'e, ce'ele, fetere, bedî. Bi van jî Rabbê Alemê. Vê meqsedê dixwa meqseda wî ev e. Îdî malûm e xusûsen jî xulqiyeta însan ku malûm e di Qur'ana Kerîm de ew merheleyê xulqiyeta însan jî Qur'an xeber daye me ku merhela ewil malûm e ya însan ku ji axê çêdibe ya di duwa ku ji nutfê ye. Malûma nutfe ew jî di nava meniyê de qismek ji meniyê ê ku zarok jê çêdibin. Qismê sisiya jî eleqe ye. Ev eleqe jî di zikê dê de weke em bêjin weke weke tû, ev tû tune fêkiyê tûyê, hewsa weke tûyê ku çawa bi darê ve dieliqe ew jî bi zikê nava zikê dê de wisa daleqandî dimîne. Dieliqe jê re tê gotin eleqe. Û malûm merhela ya dî jî mudxe ye. Mudxe jî ew goştê hatiye cûtin jê re tê gotin mudxe. Vî şekilî heta ku em bêjin xulqiyeta însan dikemile. Îdî Rebbê alemê xusûsen di temamê mexlûqatê de, nava temamê mexlûqatê xwe de ku her tişt wî xulq kiriye, xusûsen di vir de gote Ellezî Îqra bîsmî rabbikellezî xeleq, xeleqel însane min eleq. Xusûsen behsa xulqiyeta însan kir. Îdî Zemexşerî tefsîra xwe de dibêje Xweda jê razî be, dibe sebebê ku Rebbê Alemê behsa însan kir. Ji ber ku Quran ji însan re hatiye şandin, daxistin, ji ber wê yekê Rebbê Alemê xusûsen behsa xulqiyeta însan kir. Dîsa Qurtûbî ew jî mufessirkî alimê mezin e. Xweda rehma xwe li te bake înşallah ji te be razî be înşallah. Dibê ji ber ku Rebbê Alemê ji ber şerefa însan yan jî ji bo xatirê ku Rebbê Alemê gelek em bêjin qencî, nîmet daye însan, Xusûsen di vir de behsa însan kiriye. Rebbê Alemê gelek qencî pê kiriye, şeref daye de. Malûm e ev Qur'ana ku vêga vê aye van ayetê han me dest pê kir, ev Qur'an jî ji însan re hatiye em bêjin şandin û em bêjin nîmetê herî mezin ji însan re jî ev e. Tirît ew mewlûda kurmancî de bêj nîmeta ji her nîmetê xweştir ev e. Tirît bêje nîmeta herî mezin ev e ku Rebbê Alemê me Musliman çêkiriye û me ji vî dînê hay me me kiriye me mensûbê vî dînî û ev Qur'ana ha ji me re şandiye. Îdî ayeta dî Rebbê Alemê bêje Îqra we Rabbukel Ekrem dibêje bixwîne ew Rebbê te Ê ku herî xwedî kerem e, em bêjin ciwanmerd e ew e. Tirî malûm e di ayeta ewil de Rebbê Alemê gote îqre, di vir de careke dî gote îqre. Malûm e di vir de di cara ewil de, ayeta ewil de Rebbê Alemê dawetê Pêxemberê me aleyhîsselam kir bi vê ayeta han Ku em bêjin wehyê bixwîne. Malûm e ev wehya hanekê ji teref Rebbê Alemê ve hatiye şandin, vê wehya hanekê tu bixwîne. Di vir de jî yanî bixwîne yanî ku em bêjin bixwîne ku Rebbê Alemê çiqas kerema wî zêde ye, fezla wî nakê zêde ye û ê ku layiq îbadetê ew e, ha bi vê nakê tefekur bike û bixwîne. Di vir de jî El-Ekrem yani ew ê ku herî xwedî keremê ye. Keremê ye. Yanî di kerema wî de ew nîmetê ku daye însana, îkramê însana kiriye, ew nîmetê bêdawî keskî ku em bêjin ser Rebbê alemê re hebe haşa tune ye. Yanî di van ayetê ku me xwendî teva dema ku em bifikirin, Em vê dibînin, yanî ew ê ku îbadet layiqê wî ye û ê ku xulqiyeta însan kiriye, ha bi navê wî Rebbî bixwîn. Dîsa wesfê wî Xwedayî dîzî çi ye? Ellezî elleme bîlqelem. Ew ê ku însana bi nivîsandina qelemê bi wan daye hînkirin. Malûm e di vir de tê me gote xeleqel însane mîn eleq. Îqra we rabbukel ekrem ellezî elleme bil qelem. Ew ê ku însan xulq kiriye ji eleqê û ew ê ku dîsa bi wî însanî jî nivîsandina qelemê pê daye hînkirin. Malûm e xulqiyet û qelem eleqa wan bi hev ve heye. Çawa eleqa wanekê bi hev ve heye? Malûm e eleq Ê ku Rebbê me gote xeleqel însana mîn eleq, ew eleq destpêka însaniyetê ye. Yanî em bêjin ji qedema ku hê nû dikeve zikê diya xwe de. Malûm e ew jî dûrî huzûra we tê Rebbê alemê di Qur'ana Kerîm de gote estaizu billah Feliyenzuril insanu mimma xuliq. Xuliqa min ma'in dafiqin Yexrucu min beyni sulbi we teraib. Gotê ka bere însan meyzêne me wî çawa çêkiriye, me ji çi xulq kiriye. Ji wê ava pîs dûrî huzûra we bêedebî tê qusura min nemeyzênin. Got ji ciyê got ji dê jî derdikeve ciyê herî pîs e. Ciyê got ji bavî jî derdikeve ciyê herî pîs e. Ji wan her du ciyê pîs û ji wê ava pîs hatiye xulqandin. Ev qedema însanî ewil e, yanî ku hê tê destpêka xulqiyeta wî neke, hê nehatiye dinyayê jî destpêka wî neke. Ev merteba wî ya herî nizm ev e û ew eleq e, her ku ayet bêje. Îca di vir de got ellemel ellezî elleme bil qelem. Îdî hînkirina bi qelemê û ev jî ilm e, ji bo însan merteba herî bilind e. Yanî eleq merteba herî nizm e û elleme bil qelem merteba herî bilind e. Ha ev ê ku vê dike ew e ê layiqê îbadetê, ê ku însana ji tinebûnê aniye hebûnê. Ji te re bêjim ê ku Rebbê însana ye, rizqê wan dide. Ji te re bêjim îkram û îzzeta wî neke ji însana re pir e û yek ji vên îkramê jî ev e ku Rebbê alemê ilm bi însan daye hînkirin ku ilm Merteba herî mezin û bilind ji bo însana jî ilm e ku însan bibe alim ku Rebbê alemê dîsa di Qur'ana Kerîm de gotiye yanî însanê ku em bêjin yanî ew bike wî dîn de em bêjin dike zana. Hedîsê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam jî di vê mijarê de hene. Ayeta dî ya 50 Rebbê alem dibêje Seydu Billah, Ellemel însane ma lem ya'lem. Dîsa ew ê go bi însana daye hînkirin zanîn tiştê go nizanin. Îca tê go elleme bil qelem, ellemel însane ma lem ya'lem. Însan qelemê bi qelemê pê nivîsandin em bêjin daye hînkirin û digel vê jî tiştê go nizanê tev Ê ku bi wadaya hînkirin Rebbê alemê ye. Malûm e di ayeta berê de tê gote Ellezî elleme bil qelem. Ê ku bi qelemê nivîsandin daye hînkirin ew e. Îdî qelem Bi kî daye nivîsandin, bi kî daye hînkirin, di vir de em bêjin weke wê tefsîr dike. Tamam ji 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 wê ayetê ve bedel e. Yanî muxatebê vê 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 nivîsandinê hînkirina qelemê kî ye? Însan e. Ellemel însan e. Îdî malûm e di vir de elleme Li gor zimanê erebî jê re du mef'ûl lazim in. Mef'ûla ewil însan e. Jî malum gotin ev însan kî ye? Gelek alima ser vê wisa em bêjin rayê xwe anîne ziman. Hineka gotine Adem aleyhîsselam e. Hineka gotine pêxemberê me aleyhîsselam e. Hineka jî gotiye temamê însanan e. Lê belê ev raya sisiya çêtir tê ecibandin. Ji ber ku Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de em bêjin wisa uslûba Qur'anê li ser şexsan nasekine. Ser şexsan. Yanî Qur'an dixwaze hinek em bêjin mesaja bide însana. Însana çiştina bide fêmkirin. Ferz kim qissê Qur'anê hene, Qur'an behsa yanî bi gelemperî behsa şexsa em bêjin zehf nayê kirin lê bike jî dîsa meqsed jê ne şexs in. Mesela di Qur'ana Kerîm de Rabbê Alemê behsa qissa Yûsuf aleyhîsselam dike. Di vir de mexsed ne Yûsuf aleyhîsselam e. Mesela di vir de mexsed çi ye? Ew îffeta Yûsuf aleyhîsselam ku însanê bi îffetî çawa heya çi ye? Em bêjin şehwet çi tê serê însana weke Zuleyxa û xaîntî çi ye? Rabbê Alem vê dixwaze me bide fêmkirin. Mesela di mesela Zekeriya aleyhîsselam de sûrê Meryem de Rabbê Alemê behsa ji ayeta duduwa ez neşaşirim heta ayeta yazdeha behsa dua Zekeriya dike dibêje ya Zekeriya aleyhîsselam dua kir got ya Rabbî tu zarokekê bidî min û falan. Di ayeta duwazdeha de Dibêje ya Yehya xudil kitabe bi quwe. Dibê ya Yehya kitabê bi qewet bigire. Ka mêjenin ka ev Yehya aleyhisselam hê çê nebû ev şikur şikur bû pêxember çû şikur mezin bû. Yani Kur'an ew qismê zaroktiya wî ciwantiya wî tevvek derbas kir. Pêre pêre xwe qevas te wê dirê. Çima? Ji ber ku meqsed ne heyata Yehya aleyhisselam ku ji me re bêje. Em bêjin zaroktiya wisa û falan. Jê re jê armancek, mexsedek heye ku wisa em bêjin heqîqetekî bi însana bide fêmkirin. Î di vê ayeta han de jî erê însan heye lê ne însanek xisûsî min ya pêxemberê me jî em bêjin Adem aleyhisselam cinsê însaniyetê ye. Cinsê însaniyetê ye. Yanî di vê ayeta ku Rabbê Alemê gote Xeleqel însane mîn eleq. Ew însanê ku ji eleqê hatiye çêkirin ew însan kîjan be? Ew însanê ku ellemel însane ma lem ye'lem jî ew e. Yani ê ku em bêjin tiştê ku nizane pê daye hînkirin jî ew e. Her du însan di vê ayeta serê ayetê de serê sûre de û ev nakê eynî însan e. Me got mef'ûla ewil însan e, mef'ûla duduwa jî Ma lem ye'lem. Yanî ew ew tiştê ku nizane pê daye hînkirin. Îcar ew tiştê ku nizane çi ye? Ev nakê temamê ilma di xwe de digire. Yanî însan malûm e ji dema ji diya xwe tê dinyayê dûrî huzura we ne bi nezanî tê dinyayê. Tiştekî zanebûna wî, ilmekî wî tune ye. Tiştekî wî tune ye. Tu dît çawa tazî tê dinyayê tazî ji tiştekî însana tune ye li dinyayê. Ew ê ku bi însana em bêjin tişta dehînkirin Rebbê alemê ye. Yanî temamê ilma serkaniya temamê ilma Rebbê alemê ê ku van ilma bi însana dide zanîn Rebbê alemê ye. Îdî ê ku ev ilmê hanekê em bêjin daye daye însana Rebbê alemê ye. Di vir de wiha em bêjin maneke hûr jî heye. Ew jî çi ye? Tirî dibêje ew ê ku bi qelemê dide nivîsandin. Ew ê ku Nizanin ew tiştê ku nizane bi însana daye hînkirin jî ew e. Di vir de her wekî ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re wiha dibêje, yanî erê xwendin û nivîsandina te tune ye. Lê belê Rebbê alemê dema ku bi te bide hînkirin ew ê bide hînkirin yanî. Yanî ev nakê li cem Rebbê alemê ez ji te re bêjim ne ne zor e. Hêsan e. Ew ew Rebbê ku yanî bi însana dide zanîn tiştê ku nizanin. Belku mesela her çî ew nake bi însana dide zanîn kare kare ew pêxemberê ku xwendina wî nivîsandina wî tune ye kare bi wî pêxemberî jî em bêjin vî ilmê hanekê bidiyê de ku her wekî dayê de jî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam Rabbê alemê ilmekê wiha dabûyê de em bêjin di temamê dinyayê de di mazî û musteqbel û wî zemanî de çiştê heyî tev pê de pê dida zanîn. Tevî malûm e Pêxemberê me aleyhîsselam gelek hedîsê wî wînakê hene. Mesela dibêje zemanek ew ê bi ser ummetê de were ew ê wiha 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 bibe. Di vir de Pêxemberê me aleyhisselam nabêje wela ez texmîn dikim, ez zan dikim ew ê wiha bibe. Dibêje ew ê bibe. Û her wekî ku dibêje dibe jî. Hewge dibe jî. Tê mesela di mesela di mesela Îmamê Elî Xweda jê razî be û diya me Ayşe tê bi rojekî wîne wînê werine pêşberî hevdû ji diya dibêje wela wê ji pîrekê min ji kufletê min yê ku were pêşberî te em bêjin di navbera we de ew ê tiştek çêbibe. Di wê nîqaşê de gengeşê de em bêjin ê go ê neheq ew pîreka min e. Yanî pêxember bi tevê xwe dibêje. Û heqeten jî ev nekê çêdibe di mesela Sifîn û Cemelê de dema ku diya me Ayşe Xweda jê razî be tê Îmam Elî dibêje dibê ya Ayşe dibê ma nayê bîra te pêxember wiha got. Dibê wellahî dibê hate bîra min pêre pêre diya me Ayşe ji wê dirê vedigere. Kam bêje pêxemberê me aleyhissalatu vesselam negot wela ez texmîn dikim, ez zan dikim. Dibêje erê bibe. Gelek eshabî jî wisa hêl heyatê tiştî ji wan eke re gotine piştî got em bêjin yanî wî zemanê wî nakê piştî wî nakê ev îş hatine cî. Û di wextê me de zemanê me de jî gelek hedîsê wî nake hene îşaretî van zemana dike. Tu dibêjî ewan hedîsê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di vî zemanê me de pêk tên. Îdî yanî di vir de jî wisa maneke hûr heye ku yanî ya Muhammed aleyhîsselam yanî eger yanî ji te re bêjim eger Rebbê te bixwaze eger Rebbê te bixwaze bê qelem jî û bê xwend û nivîsandin jî kare vî ilmê hanekê wehbî bi wehbî bide te ey Muhammed aleyhîsselam. Gelê temaşevanên hêja guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameke xwe heta bernameyeke din bi hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin em ji we hêviya dua dikin. Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.